وەکە سووریێ ناودارە بژوور بەجووریە پێکهاتیên خا û knanda gelê xwe bajarê Reqqayê jî bijûr bejûriya pêkhatî û knanda gelê Kolvir jî navdar e. Kurdên Reqqayê jî ji yekemîn pêkhatî yên ku hatinî bajêr e û li navenda bajêr dîwanê xwe ava kirine. Em niha li dîwana yekemîn ku li navenda bajarê Reqqayê hatiye girtin di sala 1830 de ew jî dîwana eşîreya Kurdan e yê ku li taxa Kurda li navenda Reqqayê ye. Kurdên vê derê dibêjin ku ew jî weke pêkhatiyên Sûriyê û gelê Sûriyê rastî zilm û zordariyê li ser destê rêxistina Hesedê hatibû kirin. Her wiha piştî rêzgarkirinê Kurdên Reqqayê tekez dikin ku ew ê bi pêkhatiyên bajêr û gelê bajêr re û gelê Sûriyê re ji nû ve Sûriyê ava bikin.